سلاو روز باش هوان نوچه نوچین که من آمده کرند خواستم جورا پیشکش بکم ده درباره پیواجوی ده حتی و ساعت جی و سا پیشکتنه که پر نو که مروفان بخه هیجان تونه داخیانی ناین داین جالی دولت ترکیه و حتی نهات تو گاوه که پراتیکی جی نهاتنه آویتن آلی کردان شخوا هند زانن مثلا یا چکدانی نیه وکشینا جباکوری کردستانیه و گاوه و ساسیکنیه هری داوی رئیسر عبدالله جلان پیام کشاندیه ج مشا ج کنیره باسا پیواجوی ناکه لی ج کردان چهی وید که هنک آنی زمان دو ویدیوی می برده هنه yani hund karın temaşa bıkın şu kapıya mavi tezanin ve kidin jali devlete Türkiye ve devi gavar navetin herkes li bendiye devlete Türk devi kanun eki poşmani derbxej bu peşketina ve pevaşwe kanuna poşmani çevaye meru çevat kare penasib ke meru çevat kare analiz bike edimaya serve u serme yani vakti ku em dibêjin kanuna poşmani elbet em hemî rast fehm dikin ê sucdar divê poşmaniya xwe beyan bikin ji bo carekê din nekevin nava suç. Kîne ev sucdar di çavê me Kurdan de tenê sucdarekê ew jî dewleta Tirkiye ye. Rêvebirên dewleta Tirkiye jî şexsin. Îro hene sibê tune ne dimirin derbas dibin. Lê em dixwazin li ser navê dewleta Tirkiye ji Kurdan lêborîn were xwestin, efû were xwestin, ji Kurdan ji bo ku carekê din tiştê ku anîne serê Kurdan dubare nekin kanûnên poşmanî hebin. Ku ev jî li ser navê dewleta Tirk rêvebir derkevin bibêjin em poşman divê milletê Kurd me efû bike. Mesela di mesela Dêrsimê de Recep Tayyip Erdogan di sala 2011 de derket li ser navê dewletê lêborîn xwest. Lê lêborîn terê nake. Divê merû telafî bike. Piştî ku derket lêborîn xwest aynî kirinên xwe weke li Dêrsimê domand. Divê ji ber meseleyên Amedê lêborîn bixwaze îşkenceyên di zindanên li Amedê de û zindanê din de li ewladên Kurdan hatine kirin. Ji bo wan divê lêborîn bixwaze û kanûna poşmanî derbixe. Ya kanûnekê hebe bibêje em weke dewlet poşmanin ji tiştê ku me anîne serê Kurdan. Yani ev e yani Tayyip Erdoğan piştî sala 2011 mesela dîsa ket nava suç heşt navçeyê me ser û bin kir bi biryara xwe. Yani muamele ku aniye serê siyasetmedarê me yek ji wan Selhedîn Demirtaş dîsa li holê ye. Yani xuya ye daxuyaniyên ku dibêjin em lêborîn dixwazin terê nake. Divê kanûna poşmanî hebe ku ew jê îstîfade bikin. Bi tu awayekî tu rêvebirekî Kurd, tu ferdekî Kurd nikare poşmaniya xwe beyan bike. Tu tekuşerekî Kurd nikare poşmaniya xwe beyan bike. Ev suç e li hember milletê Kurd. Tu nikarî poşman bibî. Tu milletekî azadî, tu milletekî mağdûrî, zulm li te hatiye kirin, tu li ser navê milletê xwe derketî, te tekuşîn daye meşandin, te rêxistin ava kirine, her gavekî te pîroz e. Her hereketekî te, tevgerekî te, perwerdeyên ku tu didî ciwanan, vana hereketên pîrozin, tu nikarî poşman bibî. Tiştî ku em jê poşman bibin tune ye. Me zerar dabe ferdan, me zerar dabe Kurdan ji wî em dikarin poşman bibin. Weke tevger, weke şexis, weke tekuşer, weke ferdên ku divê meselê de divê rê de meşiyane eger me zerar dabe Kurdan ji ber kirinên xwe yê li hember Kurdan em dikarin lêborîn bixwazin lê li hember dewleta Tirkiye tu carî. Veya bi vî şeklî bila bikeve qeyda çend nûçeyên ku me Amedê kirine hevadino bîranîna komkujiya garê heye ya Enqerê yek ji meseleyên ku dewleta Tirkiye dikare jê poşman bibe ev e dehê cotmehê bû sal 2015 li pêşiya gara Enqerê. Sed û çar kes de êrişa li ser mîtînga Ked Aştî û Demokrasiyê de hatin qetil kirin. Di ser bûyerê re tam 121 meh derbas bûne ku jêr hêjî nehatine ceza kirin. Îro qurbanî hatin bibîranîn. Kesî ku ew komkujî pêk anîn
tên nas kirin. Dewleta Tirkiye dizanî bû ku ew komkujî çê dibe. Ji bilî AKP hemî rêxistinên demokratê de cih digirtin. Mîtînga kedê bû, aştî bû, demokrasî bû. Anîn li Daişê bar kirin. Lê ji kamerayan xuya dike ku haya îstixbarata dewleta Tirkiye hebû ku komkujiyekî bi vî şeklî tê kirin. Di bîranînê de ku tam saeta komkujî de hate kirin, malbat xizmên maxdûran nûnerên civakî yên sivîl amade bûn. Pir neqelebalix bû. Girsiya gel duruşmê avêtin dehê cotmehê ji bîr nake wê nede ji bîr kirin jî. Roj biguhere dewran wê biguhere ku jer wê hesabê bidin. Ev sloganên bi vî awayî normal ev jî kev neşopiyekê ye. Yani diçin bîranînan slogan davêjin lê meselê çareser nake. Hevserokê Komeleyê Aştiyê ya dehê cotmehê İshak Kocabî ziman ku li gel nasname li gel navnîşana kujêran diyarê jî rast e nasnameyê wan jî ciyê wan jî diyar e. 321 meh derbas bûne, tu kes ji wan nehatine girtin. Hûn çi dikin bikin em ê dest ji tekoşîna xwe ya edalet û aştiyê tu carî bernedin. Kocabî ziman heta edalet pêk neyê aştî nemimkün e. Tekoşîna edaletê bingeha hêviya aştiyê ye. Merasîma bîranînê bi serdana bîrdariya ji wêneyên qurbaniyan erê komkujî bi vî awayî erê qurbaniyên komkujiyan. Yani welhasil çûne komkujî ew komkujiya ku pêk hat qurbaniyê komkujî bi bîranîn dibe em ji bîr nakin û em ê nedin ji bîr kirin. Mesele ne ew e. Mesele dibe merûv zextê bide ser dewleta Tirkiye ji bo carekê din komkujî pêk neyne ji bo poşmaniya xwe beyan bike. Vaya mühim e. Ez giringî didim poşmanî. Wextê ku qanûnê poşmaniyê tê behs kirin hevalno ji kerema xwe re li xwe negirin. Tiştê ku em jê poşman bibin tune ye. Yani vaya mühim e. Tim aliyê din divê poşman be. Ev jî nûçeyekî ye li Rojhilatê Kurdistanê pêk hatiye. Em hêvî dikin ku nûçeyên bi vî awayî tu car nebin, xwe dubare nekin. Divê naverî de mala we ava ji ber eleqeya we ji bo vê kanalê pir baş e. Ev hema sê çar mehan roj bi roj pêş dikeve. Hejmara abonê me, hejmara temaşevanê me zêde dibin. Mesajên pir xweş tên. Her hebin. Gelek spas dikim. Li Kîrmanşanê li Rojhilatê Kurdistanê di qezayeke trafîkê de 5 kes mirin, 2 kes birîndar bûn. Rêveberê Parastina Sivîlan ê Parêzgeha Kîrmanşanê Mesûd Qelespîdî ragihand ku qeza doh piştî nîvrê saet bi 14:46 de pêk hatiye. Li ser rêya Sereke ya Kîrmanşan Bestûnê ew jî li nêzîkê benzînxaneyekê ye. Qeza tam li wê derê çêbûye. Wesayîtekî taybet li kamyonekî qelebiye. Di qezayê de 5 kesan jiyana xwe ji dest daye, 2 kes jî birîndar bûne. Tîmên tenduristiyê çûne ciyê bû yerê müdaxele kirine, birîndar rakirine nexweşxaneya Teleqaniyê. Li gorî raporekê ku Rêveberiya Giştî ya Saziya Bijîşkî ya Dadî ya Kîrmanşanê ragihandiye 28 çiriya pêşîn cotmehê belav kiribû. Di 6 mehên dawiyê de li Kîrmanşanê tam 300 kes di qezayên trafîkê de mirine. Zêdetirê 7000 kes jî birîndar bûne. Balawelê ye weke şer ye. Şert û mercên trafîkê qey pir xirab e li Rojhilatê Kurdistanê gelo. Hevalên me hene ê ji wê derê li me temaşe dikin. Li Amerîkayê jî 3 kes hatine kuştin. Hevalno ez ji we re tiştek bêjim. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hin tabîkî nûçe hene lê derbarê Bakur da di derheqê vê pêvajoyê de pir zêde agahî nayêne belav kirin. Sebebî çi ye nizanim. Îro di ajansa ANF de min analîzek xwend di derbarê entegrasyonê de ye. Entegrasyonê şîrove dike, îzah dike. Entegrasyon çi ye? Welatên kapîtalîst çima entegrasyonê xirab bikartînin, xirab şîrove dikin. Ya gotina entegrasyon ji xwe ji latînî tê ya wan e.
Yani İngilizî, İtalî, İspanyolî, Fransî gotina entegrasyon çêkirine yani aydê wan e. Aydê Mêrkan e, aydê jinkan e, a wan e. Em nikarin gotina entegrasyonê ji wan bigirin li gorî xwe watiyekî lêbar bikin. Mesela di wê şîrovê de behsa ew ê tê kirin. Entegrasyon tê mana yekbûnê. Ya eger tê mana yekbûnê gotina union bikarbanyana mesela gotina yekbûn bikarbînin wê demê birleşme bikarbînin. Çima entegrasyon? Yani entegrasyon watiya wî li holê ye. Yani meriv entegre dibe. Erê tabii ki tê mana yani çiqas entegralîtê eleqa wî pê hez wî nizanim. Entegrasyon û entegralîtê bütünleşme. Yani ew iddia dike ku di wê analizê de entegrasyon tê mana bütünleşme. Tabii îcab nake mirova xwesa li derdora têgihan bigihre jî. Ez fehm nakim heqeten. Yani du cara du dike yek li Tirkiye netewên Tirk û Kurd eger mafê wan yek bin xilas navî çi dibe bila bibe nemîhîm e. Yani îcab nake meriv li dora nava bigere. Yani di heqîqetê de di rastiyê de li Tirkiye milletê Kurd dikare rêxistinbûna xwe saz bike. Mesela ez naxwazim Kurd weke takekes bin. Mafê wan ê takekesî were naskirin û temam. Mesele ne ew e ku Kurd were naskirin. Dewleta Tirkiye dikare Kurda nas bike. Mesele ne ew e jî. Mesele dibe Kurd bibin rêvebirî hebûna xwe a netewî biparêzin. Yani rêvebiriya Kurdan tune be sibê du sibe ewladên me, zarokê me herkes bi tina serê xwe tevdigere. Kurdeyetî ji xwe tê jibîrkirin ji holê radibe. A muhîm ew e mirov rêxistintirî be. Mafê rêxistinbûnê dibe ê Kurda hebe li Bakurê Kurdistanê. Ya esas ev e. Yani ez behsa sazî komeleyê nakim. Ez behsa evê dikim. Mirov wekî millet, wekî netewa Kurd mirov xwe bi xwe birêve bibe. Yani müzeyên me ê taybetî ê netewî hebin, pirtûkxaneyê me ê netewî ê taybet hebin, rêvebiriyên me yên siyasî yên taybet hebin, asayişa me ya aydê me hebe, coğrafyayekî me hebe ku tê de em serwer bin, ku herkes li gorî dilê xwe nê însanan tê de bi cih neke. Ya tiştê wisa vana şertin ji me re. Wext navê viya çi dibe bila bibe? Navê viya tu dikarî tu navê dikî entegrasyon bike entegrasyon ne mesele ye ji bo me, ji bo Kurda yani. Ama ya mühim di rastiyê de em çi bi dest dixin? Ew e. Yani. Li bajarê San Antoniyê li eyaleta Texasê Amerîkayê di êrişeke çekdarî de sê kes hatin kuştin, êrişkar bi xwe jî hate kuştin. Bi xwe kuştiye. Li gorî daxuyaniya ku du hijaliyê Mudîriyeta Polîsan ya San Antoniyê ve hate dayîn, li kompanyayeke maddeyên peyzajê li bajarê San Antoniyê êrişekî çekdarî pêk hatiye, êrişkar gule berdaye. Gule berdaye sê hevalên xwe ê kar bifikirin. Baweriya me re ye dî bi însana jî tune ye. Hevalî wê din ê kar jî ji tirsa avahî terekandine û paşê ew tîmên lêkolînê ji bo mudaxelê çûne herêmê dîtine ku termê wî jî ê êrişkar jî li erdê ye ew bi xwe jî hatiye kuştin. Hat tespîtkirin ku êrişkarê ku xwe kuştiye navî jî heye José Hernandez Galo. 21 salî bûye. Belkî jî problemê wê derûnî hebiye, belkî ji kar hatiye avêtin. Çima wisa kiriye merov nizane. Bûyer ne êrişeke bêserûber e, lêpirsîn li ser sedema êrişê berdewam dike. Rêxistina tenduristiya cîhanê daxuyaniyekê daye di derbarê Sudanê de û mesela Sudanê merov dikare hinek lêkolîn bike hevalno. Ez ji wan rica dikim hûn jî ji xwe re li gorî xwe lêkolîn bikin ji ber ku ev mesele Sudan di demên pêş me de ew bikeve rojevê. Niha li Sudanê hûn zanin bajarekî heye Faşîra bajarê herê mezin ê herêma Darfurê ye li Rojavayê welêt e. Li wê derê
rêxistinek heye serwere. Ew rêxistinekê çekdarî ye. Li gorî dilê xwe însanan dikuje, însanan direvîne, fîdye digire, hêzên piştgiriya lezgîn jê re dibêjin. Yani ecêb in. Yani îjar rêveberê giştî rêxistina tendurustiya cîhanê di derbarê vê de daxuyanî da ye, navê Tedros Adhanom Ghebreyesus. Bank li her kesî kir. Li Sudanê êdî xwînê rawestînin. Pêşî li şer bigirin, pêşî li dijwariyê û şîddetê bigirin. Li Sudanê ji ber şer û pevçûnan ên di navbera artêşa dewletê û hêzên piştgiriya lezgîn de xwîn dirije. Gebreyesus li ser platforma X'ê daxuyaniyekî belav kiriye, diyar kir ku ew ji ber kuştina Doktor Adam İbrahim İsmail a li bajarê Faşîrê li Sudanê xemgîn in. Doktorek hatiye kuştin. Doktor İsmail daxwaza bi dawîanîna tundiya li dijî xebatkarên tenduristiyê dike ev saziya rêxistina tendurustiya cîhanê. Yani dibêje êrişê xebatkarên tenduristiyê nekin. Doktor û hemşîre û kesên diçin alîkariyê. Tabii hêvî ew e êrişê tu însanekî nekin. Divê li Sudanê xwînrijandin bi dawî bibe. Aştî dermanê herî baş e ji bo milletan dibêje. Doktor İsmail ê ku hatiye kuştin li nexweşxaneya Suudiyê li bajarê Faşîrê dixebitî. Sudan hevano ji 15 Nîsana 2023 vir ve şahidê şer û pevçûnên dijwar e. Hêzên piştgiriya lezgîn û artêş şer dikin di nava xwe de. Faşîra ku bajarê herî mezin yê herêma Darfurê ye, piştî şer û pevçûnên dijwar bi piranî ketê bin kontrola vê hêza bi navê HDK. Hêzên piştgiriya lezgîn. Ji Dêrsimê hin nûçe hene min di Rûdaw da dîtiye, ez nîşanê we bidim. Ya Dêrsim acayip pêşketiye, binêrin. Vîdeo jî heye ama ez naxwazim vîdeo nîşanê we bidim. Êdî nizanim xwazî dikarim nîşan jî didim çi mala. Dêrsim êdî wisa azad e, êdî wisa azad e, wisa serbest e, însanê wê derê wisa êdî ji evê binêrin ev jî Dêrsim e ha tesadüf. Tesadüf. Êdî ji aramiyê hevano, êdî ji aramiyê hevalên me jin êl Dêrsimê êdî nizanin çi bikin. Wisa aramin, êdî diçin sporên ecêb çê dikin li ber devê mûzûrê. Deqekî ez nîşanê we bidim ya. Kalkmam bölgesine. Gözlerini kapat ve bekle. Dibin meditasyon çê dikin. Cini hatta Pilates suzardı etkin. dindar sonra seni doktor var ne kısma Jin dixwazim kendisi bi stresa nifetelini zêde şeri serî bifeteli derxin. şeri yürüyüş Li bir kere atmosfera şeri xwe spor bir kere zêyekî mûz cini ma zof bi miten spora hondu nefesê, biliştini hevgerên maçı xwe vake xweşanderê, maçı bir bi miniye meditasyon feke rû didin, ava rahat dibin, destinu li bu arabiya ya xwe kemi binêrin. muzur babar Dengê vajme avê ke heye, nani oşi hewaya ortuna pahîş milleti heye, mara berkebere tekiliya bixwazayê mar re can aramiyê sağlığı dide, însanekî zaverde tênî jinê kulî hevkom dibin. Hem jî İşte ji bo ben zarokê strese wan gelekî davi. baş e. Daha böyle azad, daha özgür hissetmişti ki. Erê. Yani ki dixwazî Pilates ji me re gelekî baş e. Ez gelekî bextewer dibim. Tenduristiyê bide Ji me. aliyê Ey derûnî û mûzûr baba. fîzîkî ve gelekî baş e. Ji rehetiya re ez ji aliyê psikolojik, ji aliyê ruhî ve gelekî rehet bûme, gelekî kêfxweşim. Nesrîn Aktaşî heye beşdarekê din e, ew jî hestê xwe bi vî şiklî tîne ziman dibe, îro cara pêncan e dibe me li xwezayê pilates kiriye, gelekî xweş bû. Hewa pir xweş e. Xweza jî xweş e, em jî xwes dikin, spor jî xweş e, her tişt xweş e. Ji bo zîhna me jî dibe her tişt rinde, zîhna me ve dibe. Ya azadiya me heqeten besînore li Dêrsimê. Hevan no. Li Dêrsimê êdî azadî besînore. Êdî hûn çi dixwazin? Ez nizanim êdî hûn çi dixwazin. Bi dengê avê, bi dengê xwezayê re dibe
پر تشت هر تشت باش دبه هزار جارا گوتنا خوش بکارانین پلاتس هم جالی درونی و هم جالی فیزیکی و دبه گله که راحت که باش که از رو هاتم پلاتس دکم اگر از المالی بوما دبه از به تابلت را بلی باما از بکتم تلفن آخواه یک جدی بیجه باشه که دبی از بدران داره تماشا نکم چونکه از مالی با ما من تلویزیون وکرا من یوتیوب با بدران داره وب کرا دشوناوی ده دبی از باشه که از حتم دبی موضوع اشخورا وی داره پلاتس کم پسیکولوژیم راحت به لباکوری کردستان دوان سال دوان دمین داوی ده دبی مدیتاسیون زیاده بیه پلاتس زیاده بیه حقیقتا ها جبو درونی انسان آرامی تندرستی انسان باشه او ساده بیشه دیگه میزنم نه حقیقتا حنکی خانکم نرماله یا که هم چید بیشن هوالا حیات تو چید بیشی ناوی کردی ناوی سپور کردی ورزش تو بیشن اما کیف همش گوتنا ورزش را نایه بلیف کرنا گوتنا ورزش نه استتیکه نه خوشه وکی بجیشک مثلا دکتر را دبیجم بجیشک جکدرتی دبی کو جگوتنا جیانی وره یعنی او انسانی کو جیانی ددن مروان بجی یعنی بجیشک لیدی ساجیش بر کو تیدا پر جهه پر بالا مناقشینه بجیشک گوتنا یونیورسل دکتر باشتره ایدی چه ولی هات هوان از خاطر جواب بخوازم از ایواری بولتنه که تیرو تجی چه بکم از هنکی بالا خواهدم سر نوچه و انالیزان درباره پیواجوی ده درباره روجاوی کردستانه ده درباره روجاوی کردستانه ده جیوه گاوی تشتی که پر برپچاف خیانا که احمد الشارع آمریکایه ترامپ را هفدیتن پیکتینه ایدی شیرو وگر چاودرین سیاسی آنها ده بیجن گلو احمد الشارع اگر جا آمریکای وگره او روابونه که تام گرتیه جد دونالد ترامپ اوه چه وابه کارکتری اوه چه وابه گلو پیمانا کو امضا کریه به مازوم عبدی را اوه بدومینه گلو حال کرده اوه چه وابه آمریکا اوه پشتا خواه بده کرده اوه دیسا به تمامی بالا خواه بده بر سر شامه روشا کردن روژاوا اوه چه وابه وانا همی پرسن لیتیشته که زلال تونه هن آلی دی بیجن پروبلم تونه آمریکا اوه پشتا خواه به کردان و نکه هنه کسوسات فکرن هنه کس دی بیجن دبه کو آمریکا تمامی بالا خواب ده سر جولانی شبه کو جولانی مروفه وانه اوی بی اقناع بکن که بی اسرائیل را تام لحب وره اسرائیل و جولانی به هفره سوریه برای بابن روشا کردان دبه کو نباش به پشتی وگروی سوریه تشتی وسط دی آخافتن لی جوالا بیا ببیجم ملت کرد ملتی که برخودره روجاوی کردستان چه دبه بلا ببه بردیلاوی چه دبه بلا ببه دوی وره پارستن قصده بلا تبلی ارتشا سوریه جینه به اگر روسا دوام بکش خود تبلی نابجی چونکه اگر دموکراتیک نبه چه ما تبلی ببه مرو چه وقت تبلی برمایین داعشی دبه از خاطر جواد خوازم باید کم ده ساعتین پیشمده انجامین هفدیتنا لامریکا و باشتر درکه به حوله خاطری و سلاو ریز هواننا